Wextê şer de helbest çawa tê nûsîn? Tu nikarî hema ji ciyekî dest pê bikî. Ew ne bi xêr e. Şarapnel û ew çav. Çavê wî xaniyî, hêwirze guwirzeya xaniyan, mişkek diperpite li ber ronahiyê gepa wî ra sergoyeka bi goştî, dergûşek girêdayî li pişta diya xwe, barê sist. Leşker tele tel dikevin wî bajarî, wî robarî, wê navçeyê, wî gundî. Ew jûra razanê, kulîna me, ew her tiştî dixwin, yan jî dişewitînin. Dişewitînin wan tiştên nikarin bişêlînin, dikujin, tecawîz dikin yên nehatine kuştin, talan dikin. Gotegot wekî baranê dikevin, wekî bombeyan, wekî hêsirên dê û bavan ên ku di aşitiyeka bê aram de hatine daqultandin. Wekî zerketava xwe xwar dike ber bi nava şeveka bêhîv de. Wekî treneka ji rêgeha xwe difilite, wekî toveka dikeve cihekî nesibê tu dara lê nawe yan jî cihekî ku çivîk nema lê dijîn. Na. Ji vir dest pê bike. Xezal bi guhên fît ji kinarên dehl û dêran re. Me berê darkutok didîtin, bazneya tavê, çivîka sor û pêşbaziya me dikirin bilbilan bi kilamên xwe yên serê sibê. Me niha li derva dest bi pijandina xurek kiribû, bi dûkel û devken. Ax ew berbangên bi mij û pir xweş. Me bi eynî xwe nedihanî ku wê şer derkeve. Digel ku xaniyên xwe li dora me ava kiribûn û destên xwe her dirêjtir dikirin. Çîroka Xwedaya xwe ji zarokên me fêr dikirin. Çîrokeka ku em ê tê de her dîl û hêsir bin. Na, ne ji vir, tu nikarî ji vir dest pê bikî. Ev bîrewerî perritî ye, lewma tu nikarî bi peyvan pîne bikî, heya bi helbestê we jî. Ew bîrhatîn li wê derê bi daran ve man. Bêrîka diryayî ya fîstanê destçêkirî ya keçika we, ew şûtik, ew qeytan, bîrnivîska xortekî ji bo dilketiya xwe nivîsibû. Na, ev der ne cihê guncavtir ne ku tu jê dest pê bikî. Digel bombebarana dûr her kes ketibû xewê. Teror êdî ew nasê biyanî bû, keçikên me yên cêwî yên delalî bi kirasên xwe yên razanî ketine kêleka min û bavê xwe. Heke em ji vê derê dest pê bikin, tu yek ji me xwe nagihîne heya dawiya helbestê. Divê hinek ji me sax bimînin, bapîrek bilorine ji bo neviyê xwe, keçneviya xwe, wekî çawa kilama xwe ya xurttirîn pif bike dilê zarokên xwe. Li wir ew ê ji leşkeran bên parastin. Kî dikare wan bi mîlan, robaran, çiyayên dûr bavêje ji ew ciyê bendikê navê, bendikê navê ji çîroka eslî, bi wî eyan bû rojekî, rojeka dûr neve çirkên wî yên vegerin piştî gelek nifşan. Di şehrên Şemîtok re, ew şehrê ku li ser rê û rêçên qedîm hatine avakirin, di nav dîwarên wan zagonan re ku ji bo astengkirin û kok qelandina me hatibûn danîn, ser kitêbxaneyan re, ew bav û kal di bahozan de, welidîn di keviran de. Kilama wî berê me dide warkozê wî li wan çiyayên mij û dûman. Belê, ji vê derê dest pê bike. The red dawn now is rearranging the earth. Thought by thought, beauty by beauty. Each sunrise a link on the ladder. Thought by thought.